جهجای شیخ موس داکهان سروکی جهپ نافچه یعنی شهری جا آمده پرسم. هجای شیخ موس تو بخیراتی کردستان 24 گاوا جهپ دبیجید اگر مهپ و اک پارتی پنگاوان بو پرسا کرد پاویجه جهپ آستانگیان درست ناکه هند خازن چه بیجن؟ ایوار باش ایمان خان. ایوار باش. CHP diberi dazî pêşiya vê pirsgera Kurdî da nebûye manî. Tu carî nihazî yani 100 sala pêşiya Tirkiyeyê vê pirsgerê her dem tê pêşiya Tirkiye zî. Di vê herêmê de zî. Bize navenda 10 salan da, nava 10 salan da 120 47 car kayyum avetlet ser şaredari o sedi notu nezi şaredari Kurdanın. Yani CHP diveda sekna CHP gele mühime. Yani libervi sekneki berasiveki Esenyurt'i çava okte gerek sekna Batmanezi o sekna Merdinizi je Esenyurt'i kemtir nebe. Çünkü dive ilbicatına davida deheremeda CHP gelek yani de Ali Kurdazi alikari ki denge ki baş helgertbun. Dive ülkede CHP zane ki yani eğer be heremeda be Kurda tekuşine CHP zi bu kadar kim dibine. Servi yani CHP servi mjuldu be biraz Özgür Özelzi parlamenterine heremi biraz Sezgin Tanrı Kurluzi. هنچما به هلوستا خوش بردانانا قیمان و کم مناته که دنرخینن. هوا شاردارن هر یه مازنین ل ترکیه به پشتگیریا دم پارتی قازانج کرنه. هده پیا جاران استانبول، انقره، ازمیر، ادنا و پیدهاره. و اف جبیر کر؟ نه. بخوا اویا من به شخصی زی برز کمال کشتارولنا اوی چازی میگود. Yani pişgiriya Kurda nebe CHP ve evki zeyde kuvvet dernakebe yani. Avuz zani CHP zani divyazi veki bir millet peş nayın yani. El hakkı demokrasiye yani ne kuş bu tane Kurda ya bu iki millet edine CHP peyviste demokrasiyi bir pareze. Eve ha Kürt'e bin ha millet edine bin mesela CHP öyle yani. کاس نارینه هوا بزانم هجای شیخ موس دموکراسی لترکیه چاوا چه دبه بچره و ریبازه دموکراسی چه دبه بچره و ریبازه پرسا کرد هوا پی باشه یان هند بیننده چاره سر ببه yani ev havla daviye AK Parti birası CHP yani cidil nabine mesela AK Parti az baverinin ki ve havlezi derdevi yani çareseriya pıskera Kurdi pekbine. Derdevan yani bira li Türkiye tişteki neyi haberdanın? Der hakkı demokrasi, hakkı yani insan birçiyle birasidi vat şebra neyi haberdan? Hama de her kayyuma evi babejin bira 15 roj 20 roj bira muhalefet zivana haber bide. Li ve ülkede sekner CHP rojeve bu tayin biken. Peyvisteki CHP rojeve tayin biken. Eğer o her AK Parti kayyumeki babece em de der hakkı vida haber bidin. 15 roj 20 roj tane ev bir haberdane derdi vazi eveş be. Yani kaybı vantuvazi hatta yani desatlar mesela hun çima dibêjin eğer AK Parti û MHP proseyekê dest pê bike yan jî hûn dibêjin ev proseya dest pê kirî qelse hûn niyeta wan baş nabînin hûn weke CHP ji bo çareserkirina pirsa Kurd çima rol nagêrin çima pêngavê naavêjin çima nabin dest pêşxer İman Khan yani îro desalatdarê devletê AK Partiye yani em fikrê xwe di programê xwe da devkî bi ziman tînin bes çareserî di destê desalatana da em karin divê îşî de alîkar bibin divê evkî de em karin bi vê hewlê de rolekî bigirin bi xwe em nikarin rolekî tayin bikin yani mesele em muhalefetin çavêwel desalatê ye yani di nêrîna qusûrê CHP tune tamam qusûrê CHP çawa tune hêja Şeyx Mus
برێدا CHP دەسەڵات بوو ئەف ئەنایاسای کو هاتیە داڕشتن لەسەر دەستی CHP هاتیە دانان هەوە ئینکارە نەتەوە ماف و زمان و چاندا کوردی کردیا هون چما vê ئینکار dikin anha jî hûn digel hemûarkirina bendên destpêkiyên anayasayê ne hûn dê qebûl bikin weke CHP hûn dibên xeta sûra yani em yani xeta sor nabêjin em siyasetmedarê Kurd ê nav CHP nerin ama heneksi yani cudaye rastî yani em di heremê farklî dibinin CHP wexta ku vê anayasayê çê kiriye wê wextî tek partî bê partîkî tenê hebûye yani li İtalyayê alîkî Mussolini hebûye li alîkî Stalin hebûye di wê şertan da belkî merivkarê îwan fam bike ne ku em îrozî em naparêzin vê anayasayê her maddekî antîdemokratîk ve CHP anha Erdogan dixwaze anayasayê hemwar bike biguhera aliyek dibêje guhertina anayasayê bi xatirê mayîndebûna Erdoganê di desthilatê da lê guhertina anayasayê bêyî tezbîtkirina mafên bingehînên Kurdan weke netewe weke ziman weke çand hûn çawa dibînin yani hûn piştgiriye didane bicihkirin tezbîtkirina mafên Kurdan di hemwarkirina anayasayê da yasa bingehîn da elbette CHP zî o siyasetmedarê CHP hemî zî piştgirî didin ve derheqê ziman derheqê nasnameyê Kurdî da yani gerek anayasa de cî bigirin em bi xwe tîne di zimanê mesela destûrê destê me tune bigerandinê îro CHP ne CHP pêce salberê ye îro yani CHP endamê yani Avrupa Sosyalist Enternasyoneliye yani ne be böyle tek parti em yek parti gibi Türkiye'ye bun. İro CHP ne o CHP? Tamam. Nav CHP'de ÇHP'nin, Kürden'in, Sosyal Demokrat'ın böyle. Rastiye ke hejay Şeyh Muz hava veke CHP partiya opozisyona dayklı Türkiye ve rastiye baş fam kiriye. Eger pişgiriya Kurdan nebe ki desthilat be bila bibe ew dê lawaz be û mumkin e sibehî ji nav biçe were guhartin. CHP ji bo wergirtina desthilatê xwe amade dike wergirtina desthilatê bê piştgiriya Kurdan nemumkin e ji bo CHP. Hûn ê çi bikin ji bo wergirtina mafên bingehînên Kurdan her çi nebe vê qonaxê zêdetir danana qeyûman rabigirin. Tevê ülkede em bixwazî navxwazî em rexneyê xwe dikin. Yani têkoşîna CHP pêwîst e derheqê demokrasî da zêdetir be. Yani li kolanan, li sendikayan, bi partiyên biçûk ra, bi partiyê Kurdar ra gerek CHP yani bi hemî ra wekî behev rabe o têkoşî pêşiya wan CHP bişîn. Yani CHP ana îro yani vê Cumhuriyetê daniye em ava dibêjin. Yani 100 salî zêtir temenê CHP ye. Wexta CHP rêve neke partiyê biçûk yani em bêjî Dem Partî yan sendikayê nikarin bimeşin. Yani rast ev li ber wî em bi navxwazî vê rexneyê xwe dikin. Belê yani sekname hinek siste zêdetir gere CHP li kolanan, li meydanan, li siyasetê, li nav partiyê biçûkan bi Kurdara gere zêdetir ittifaq. Hejay Şeyh Muz bi lav pirsa min dawiye be rast e sekina hewa digel Dem Partiyê ji ber wergirtina dengên Kurda çavêweleya hûn desthilatê ji bi rêya Kurdan werbigirin. Em bijareke bi serê xwe ye lê sekina we li kêleka Dem Partiyê di nav civaka Tirkiyeyê de weke ferqa hewa û Dem Partiyê tune dihête şirovekirin. Vê kivanê de dixwazim bizanim ferqa hewa ji vir û şûn de dê çi be bi taybetî hûn çima lê dijî azadkirina Abdullah Öcalan'ın. Hûn tenê dibêjin bila tecrîd rabbe yan jî Öcalan dikare ji zîndanê jî banga aştî û çareseriyê bike. Çima azad nebe mesela? MHP dibêje azad be AK Parti piştgiriye dide gotinên serokê MHP hûn dibêjin na bila li cihê xwe banga aştiyê bike. Çima yani sedem çi ye? Mesela yani mesela pirsgera Kurdî bi tenê bi Öcalan ra em girêdanê rast nabînin. Mesela Kurdî siyasetmedarê Kurdî sivîl dünyayê zindan adane. Yani pêşî eger niyete AK Parti rastî zî vê meseleyê çareser bike pêşî ve Selahattin Demirtaş birdin yani. Çünkü yani Avrupa Mahkemesi dünya yani Selahattin değil Selahattin bir sucubi gumanla okey zindaniye. Mesela tenê Öcalan çareser nabe.
eğer Türkiye'de destanatlar buxwazın rasi ve mişi çareser bikin, bira peşi gav ve demokrasi babijin. Demokratik gav babijin, emzi zanen niyet ama pak e. Her türlü yani CHP divê ülkede nabi mani. باشە. هێژای شێخ موس داگهان سەرروکێ جهە پێ ناوچە یەنی شەهرە ئامادە گەلەک سپاس بووتە هێژای شێخ موس بخێر هاتی. Eyvallah baş. Seçelim.